روش هفلا بهشت ژه ئاخا بوشت مینا دیرێژێن ژە عێشقان بڕقین بژانگێن ژە دلێ تاوا بسروشت di her rep û tepên ji bêhna xwezaya axa birehim her tim li du xweman her bihişt di silav û merheban hevalên kêm bûn û ên em û wan ber bi demdawîn man dîsa jî di bîr û di nav hişt her nazker her ji bîr ji hêle an bihev an yek raman hişt nav şaş nêrîn dûr an ji nêz ji hêla virgîşt soja ji kurahiya yal ser rehm û dil mîna xemgîniya çema Dîcle ya av û mesiyan bihev dûn û bêdaxwaz li dû firatê tenê hişt xemgîniya rehmana zarokên ên li welat li dû stêrên bi bawerî û ji hişt stêrkên bîst li dû bangewazî tevî lorînên ji hêza dengê bi dil û geş wezî bibaya li nav siferê li dû ser bilêvên berguhên kem û nû dem nivş ramîn hissên geşedan di nav rondikên xwezanan wek ava zelal û xwerxweş demsalên xwe zivêr bi geşadana xweza dişibe meşwanên stêran xweşbînî li dû û pey xwe hişt bi avana rojavan her xwezayî şevên dildarê rojên bihişt hêst û dil û kenên ji evîna dila wêt ên eşqawanan her mîna bihûş her ji û her bi û bê kovanî çi xweş e bîranînên bihişt ma bes hişt newa teya xwe pêdeng hişt lê tevî rih û rehmanê ber bi pêş bi tigêştî bi nivşevanî hişt